Ji bo Roja Penaberan li cîhanê, New Yorkê konserteke opera ji dengbêja opera ya Sûrî re Luban El Qentar re li dar xist. Da ku êş, derd û kêşe her wisa jî hêviyê penaberan bê cîhanê re bar dike. Di baweriyekê de ku huner pira herî baş e û bikêr hatiye di avakirina pêwendiyên baş di nav miletan de û gihandina dengê kesê penaber ji desthilatê cîhanê re. Di vê konsertê de El Qintar bi dengê xwe yê zêrîn û yê bala çend stranên opera stra bi zimanê erebî û latînî ve. Hestiyariya dengê wê mîna bayê tenik bû, dilê guhdaran dihejand û êşa penaber tanî ber çavê her yekî guhdar. So I felt that it was very important to showcase this. Min hest kir ku ev konser gelekî giring e, di em rola van kesên penaber di civaka xwe de diyar bikin. Vê carê di riya muzîk û danhava paran de ye, ji bo alîkariya penaberên ku tên welatê me. Kêşa penaberan êdî nema di quncikê siyasetê tenê de ye, lê belê ew derbasî rehê jiyanê bûye û her kes bi giyanê xwe wê kêşê şirove dike. It's sad for me as an artist. Tiştekî bi xem e bo min wek hunermend û muzîkjen. Ez tênagehim çawa mirov dikarin ji hev hez nekin. Ev e cara yekem e ku ez hez dikim, demê ez distirim, ez dizanim ev konsert bi armanc e. Lubana bi dengê xwe çîroka hezarê penaberên Sûrî û yên din li seranserî cîhanê gihan dilê xelkê biyanî. Dengê wê zingilê mirovayiyê lê dixe bo careke din hişyar bibe û roniyê bîne ser êş û kêşa penaberan. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.